mümkün olan en geniş temsil Komisyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê ya Pêvajoya Çareseriyê 18 Sibata 2026 xebatên xwe temam kirin û rapora hevpar qebûl kir. adil temsil ilkesi gereği Lê tevî ku sera nêzîkî 2 mehan derbas bûne, desthilatê ji bo derxistina yasayên pêwîst ti pêngavek neavêtiye. Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ı Alîkarê Serokkomarê Tirkiye dibêje, divê pêvajoya çekdanîna PKK li qadê bi awayekî rastaqîn were dîtin û rexne li Dem Partiyê girtin. Demokrasi siyasi Partiyên ku bêdîaya siyaseta demokratîk siyasetê dikin di nav de Dem Partî jî divê di mijarê de helwesteke zelal werbigirin. Ez vê yekê jî bi awayekî işkere bînim ziman. Bi awayekî berdewam berpirsyariyan li saziyên hikûmî û dewletê bar dikin. Divê dest ji vê helwestê berdin û pirsa divê em çi bikin ji xwe bipirsin. Hevseroka Dem Partiyê jî bersiva alîkarê Erdogan da û ragihand ku ji bo aştiyê helwêsta wan zelal e û divê ji bo pêşxistina demokrasiyê şert neyên danîn. Yasa yapma yeterliliği sizde, iktidardadır. Hêza yasadanînê li cem we ye, li cem desthilatê ye, yên ku paş dixin hûnin. Dema em vê yekê tînin bîra we, bila lêzora we neçe. Demokrasî bi şertan ve nayê girêdan û nabe mijara bazarê. Eger pirsa Kurd nebe jî û îro em behsa pêvajoyeke wiha nekin jî, li vî welatî pirêzgirêka demokrasiyê heye. Ji bo pêşxistina pêvajoya çareseriyê çav li ser derxistina yasayên pêwîstin. Lê berpirsên desthilatê dibêjin ji bo derxistina yasayan divê rêxistin û saziyên PKK'yên li welatên din û yên li Ewropayê bi temamî xwe fesix bikin.